Kursaniyên heja ev çend roje daristanên dagîrkerên Tirkiye di nav agir de dişewitin. Ji bo Kurdek ku dij dagîrkariyê ye qet ciyawazî nabîne di navbera hikûmet, mal û milk, darûber, jîngeh û daristanên dagîrkeran. û kî ji wan aliya jî bişewitin tenê cihê dilxweşiyê ye. Belê hinek Kurd vê helwestê wekî kiryareke faşîstî dibînin. Evane her ew kesin yên ku agihdarin ser şewitandina daristanên Merîwanê bi destê dagîrker û terorîstên Îranê de belê rojekê jî Îran wekî faşîst bi nav nekirine. Evane her ew kesin yên ku şewitandina dexl û genmê xelkê me Xaneqîn, Kerkûk û Qamişlo wekî faşîzm nabînin. Evane her ew kesên yên ku qet pirsgirêka wan nebûye li gel darbirîna zeytûnan li Behdînan û Efrînê. Evane her ew kesên yên ku veşartina binerdkirina çalakiyên etomî li Jêrxaka Rojhilatê Kurdistanê bi destê dagîrkerên Îranê de wekî kiryareke faşîstî nabînin. Dibe ku evane her ew kesên yên ku diçine seyrana di nav Siruştê Kurdistanê de û gemar û kel û pelên xwe yên xwarin û vexwarinê di nav Siruştê Kurdistanê de dihêlin, îro jî bûyîne mamostayên jîngeh parêziyê. Dawiyê jî dixwazim bibêjim belê jîngeh parêzî pirsekê cîhanî ye. Belê ew kesên ku di xema jîngeha xwe de nebin, xemxoriya wan ji bo jîngeha xelkê jî tenê fîlm e. Ji ber ku ev e 100 sal e daristan û jîngeha Kurdistanê dihête şewitandin, kêmiyabarankirin û jehrînkirin di destê çar dagîrkeran de. Erê ew mirovdostî û jîngeh parêziya te ku da mabû?